Festîvala Biharê ya Xwendekarên Zanîngeha Rojava ya çaremîn dest pê kiriye. Di roja yekemîn de gelek çalakiyên cûr be cûr pêk hatin. Xwendekar dibêjin ev festîval bi armanca piştgiriya çalakiyên çandî û hunerî yên xwendekaran hatiye lidarxistin. Festîval wê du rojan dewam bike. Ez ê qurbana tiliyê delalê dilê xwe bim qerimî serdarê tembûrê oy oy oy. Ji xwe çaremîn festîvala Buharê ya xwendekaran li Zanîngeha Rojava tê darxistin. Ji xwe weke tê zanîn her sal ev festîval tê darxistin. Festîval ser esasê ku jin xwarinê çêdikin, stran heye, govend heye. Weke çilo her gel her netewek bi çanda xwe tê naskirin, Kurd jî bi çand û netewa xwe û dîlan û govenda xwe tê naskirin. Weke Kurd em daxwaza mafê xwe dikin, heqê xwe dikin, îtîraf bi zimanê me bibe, bi çanda me bibe. Zimanê kurdî ê min ez wilo lê dinarim ino ziman ruhê me ye. Zimanê kurdî zimanekî dîrokî gelkî kevn e. Bi gelekî zengîl e û ê min wekî mamoste ez dixwazim ino şagirtê me bi zimanê xwe bixwînin, fêrî zimanê xwe bibin bêtir bi şeklekî akademî, bi şeklekî xweşik bi îtîbar ev ziman zimanê dayikê ye.